انفجار يهز مدينة عفرين الله أكبر. Ne aramî, ne ewlehî, ne berpirsyaratî û tevlîhevî. Ev nîşanên herî sereke yên herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne. Ku ji ber tevlîheviyê êdî otombîlên bombekirî weke yên normal derbasî bajêr dibin yan jî li hundir têne bombekirin û teqandin. Teqînên terorî êdî bûne diyarde û di her hefteyekê de li bajêr û navçe û gundên wê bi bê tomarkirina teqînan derbas nabe. Ew tawan bê vekirina lêpirsîn û vekolînan derbas dibin. Ya herî dawiyê duh bi şevê bû, teqînek li bazara sotemeniyê çêbû, di encamê de çar kes birîndar bûn. Li gor jêdera Arkê ku ji cihê bûyerê ragihandiye ku teqîn derdora demijmêr 10 bi şevê bû. Piştre diyar bû ku tîmên endezyariyê dixwastin otombêla bombirêjkirî biteqînin. Lê ji ber ku ji bin kontrolê derket, ziyanên canî hatin tomarkirin û birîndar ji bo dîtina çareseriyê hatin veguhestin. Her di vê derbarê de di yekê cotmehê de jî li nêzîkî Fulkeya Newroz ya navenda bajarê Efrînê teqînek çêbû û ziyanên madî mezin hatin tomarkirin. Ew teqîn jî derdora demijmêr 10ê sibê bû li nêzîkî Fulkeya Newroz. Di encamê de du kes bi sivikî birîndar bûn û ziyanek medî mezin gihişte cihê bûyerê. Jêderên xwecihî bal kişandin ser wê yekê ku ew teqîn ji otombêleke bombirêjkirî hate rûdan ku beriya van her du bûyeran teqînek li taxa Eşrefiyê rûdabû lê ziyan bi tenê madî bûn. Li herêma Efrînê her dem û demekê de teqîn rû didin û sivîl dibine qurbanî û şehîd dikevin. Ku beriya çend rojan li gundê Qêsim yê navçeya Raco mayînek teqiya. Di encamê de jina Kurd ya bi navê Emîna Memo şehîd ket. Her wiha hevjînê wê birîndar bû. Lê ta niha jî tawanbar û kujer nediyar in. Li Efrînê rêbend li her tax, kolan, rê, navçe û gundekî ji aliyê çekdaran ve hatine dayîn û tu kes nikare tiştekî derbas bike yan jî derxîne bê ku were pişkînîn kirin. Herdem pirsa ku tê dubarakirin ku ew otombîlên bombirêjkirî çawa derbasî Efrînê dibin û têne teqandin.